دما خوش و تماشاوین هجای ستیک تیوی به برنامه که تایبت ام دی سال پیش بریونه. جنین با کروجلات سوریه کو بدرشمه یا جن جیان آزادی شورش جنی پیک آنین ده همو قادن شورش ده دیکوشینه که مزن پیک آنین و بدست خستن. ده نو خبات جنان کلوی هرمی هاتن پیش خستن و پیش کتن یک جه زانستا جنان جنولوژی هبو. جبو کد وی برنامه ده ایران بهتر ناس بکن جنولوژی زانسته که چاوایه کارو خباتن کو بسالان الوی هرمی ده مشاندن جنیز و ناس بکن دو میوان مین هجا هنه اموان بو بدن ناسین میوانی مجی انداما اکادمی جنولوژی بریز زوزان سیما و بخیراتن بله هروها انداما ناوند علی کولین جنولوژی آکانتونا قامشلو بریز نوفا علی هجی بخیراتن بله گلک سپاس امیرو گلک کیف خوشم کو و دعوت اما قبول کرون بون میوان برنامه امه بریز سیما مجموعه دست پی بکن وقت زانین ام بیجن زانستا جنولوژی بلکی دیرو کم رو وهیه ده تشتکی نوبه زانستا کی نویه هنجی دمکی دریج الوی هرمی با کروجلاتی سوریه خباته کی گران بوها دیدن مشاندن جبو تماشاوین کجاره که ناوی جنولوژی تپرسن بکرتاسی جی به هندکار نکی جوان پیناسی آینا بنرخینن ببیجن کرم بکن بله امجیر کیف خاشن yani bu برنامه ki olsa derfeteme çidi be ko emcardan jnoloji bedin naskırın. Brastici karu kabat jnoloji yani neziki 10 salın daha zede ve akademi gelek kaden embejin parçayı Kürdistan'ı dervayı velat karu kabat ki berfret demeşandın. Jiber ve her car demak pırsa jnoloji çiye çima pevisti heye lukderi derketiye van pırsanaten esas da navvan 10 salan da bersiba ve pırseji gelek berfreh bu. Yani demo kume despekir, tişten kume lekolin dikir, tişten kume serdi sekiniyan, piştiku akademiya jnoloji berfrehtir bu navcivake da ciye xogird medit zedetir pırsene, zedetir bersiv pevistin, zedetir lekolin pevistin. Servi esası ji kurtasi mrov dikare usa bine zaman esası xoda gelek zanistene, her zanist jiber pevistiye ki derdi keve holi. Jnoloji zanisteki usa yaku serdema ko emtedane, serdema em dibêjin sed sala bîstiyok sed sala jinê ye ev sed sala şoreşê jinan e ew demê şoreşa jinê li ser kîjan civaknasiyê pêş bikeve esas da jinolojî dixwaze vînara bersiv bide erê gelek zanist hene gelek lêkolîn hene lê ew zanist û lêkolîn ji bo guhertina civakê ser nirxên azadiya jinê pêk bînin em wan zanistana nû ve şîrove dikin tiştê ku nehatine lêkolîn kirin em cardin lêkolîn dikin civaka ku em tê da kar dikin çi astengi jiber peşiya azadiya jinan heye em li ser vana disekinin ku tevgerên jin bikaribin van rastiyana da guhertin çêbikin. Yani şoreşgerî tiştekî bi çawa ye şoreşgerî şoreş guhertina civakê ye. Şoreşa jin jî guhertina civakê ber bi azadiya jinerê ye. Jinoloji esas da ji bo tevgerên jin dixwaze zanyarî û zanistên wisa derxîne ku ew tevgerana civakê de çi tiştî bigeherînin, çi tiştî nûjen bikin, çi tiştî nûva ava bikin, bikaribin vana li hev derxînin. Yani rastiyên civakî bi nêrîna jin ji bo wê em lêkolîn dikin, encamên wan em tevgerên jinan rev pêşkeş dikin, karin ku tên meşandin jî em cardin dinirxînin bi rastî jî guhertina civakê ber bi erenîva dibe yan nabe. Yani karê ku jnolojî bi giştî dimeşe ez dikarim kurtasî wisa pênasê bikim. Belê gelek spas birêz nûfa em bêjin نها برسیما آنی زمان ام بیشتر اکادمی هاتن وکرن یعنی گوت پرسکریک اندناوا جواکی دادگر جنولوژی و دخوازی با آوای کی زانستی و آنا چاره سر بکن مشتاجی پرس بکن اف دمک دریجه اون وی خباتی دل مشاندن دناوا جواکی د جنولوژی بشوره شارو جواره چه گوهرتن چیکر به تایبت باندوره کی چوال سر جنان کر راستی وکی جنولوژی وک زانستا جن تی ام بیجن خویا کرن مرود کاری بیجی خالا دسپیکی کو جنولوژی یعنی جی گوهرتنا دسپیکی کو جنولوژی پیک آنی قالب ذهنیت باوک سالاری داشکیناندن جبر کو اف ذهنیت ام بیجن به هزار سالا لسر جباکاتی بشاندن تایبتی کو بی مقدوری و ذهنیتشی جن بو یعنی جحمو راستین خو جحمو ام بیجن خوازای خو taybetmendiyên xwe em bêjin dûr ketibû zayen da jin bû yek guhertinên esasiyên ku jinolojî dayîn ava kirin
ev zihniyet wekî qalibê yan jî em bêjin pîvanên ku ji jina re ji civakê re hatin diyarkirin şikandin yani ji ber ku zanista em bêjin îro roj û ya ku xwe dispêrê hezarê sala wekî zihniyet tenê ev rastiya ku civak di nav de jiyan dikir ew wek rastî û heqîqeta civaka da diyar kirin civakê jî yanî jin jî em di nav de bigirin ev ya qebûl dikir hem wek bi navê qederê hem jî wekî çare nûsê hem jî wek rastî û heqîqeta xwe didane qebûl kirin bi derketina jinolojî re ev em bêjin mefhûmên ku van vê civakî yan jî vê zihniyetê bi jinê re dayî qebûl kirin hate guhertin em îro roj dibînin yani jinolojî dema gotina jinolojî tê em bêjin bihîstandin herkes wekî zanistekî nû zanistekî ku hem jin hem jî civakê di nava xwe de dihewînê wekî zanistekî bi jinê re ji ber ku me got jinolojî zanista ku bi fikr û rihê jinan em bêjin kar û xebat û em bêjin yani esasê ku bi hezarê jina kom kirî wekî em bêjin ewa wê ye ji ber wê yekê yani guhertinên di vî milî de pir dane ava kirin em îro roj yani encamê vê zihniyetê dibînin yani jî encamê guhertinên ku jinolojî dayîn çêkirin dibînin em dibînin di hemû qadên jiyanê de jin cihê xwe digirin em dizanin di nava jinolojî de di nava kar û xebatên jinolojî de qadên jiyanê jî hene yani duwa qada hemiya de jin cihê xwe digirin jin guhertina didin ava kirin jin li hemberî zihniyeta îro roj ku dibêje jin gereke di nava çar dîwara de be jin tenê karê malê bike karê em bêjin xizmetkariyê bike li hemberî wê zanista jinolojî derketê ku jin dikare ve qadên jiyanê hemiyê de kar bike û isbatê vê yekê me ro dikare şoreşa rojava wek mînakê vê van guhertinan van gan avêtina bide diyar kirin بله تانی زمان گاوین مزن هاتن آفیتن هلبته جی به کدو خباته کی پیروز تیم بدست خستن اگر اموی پرسیجی بکن برز زوزان جو بلاف کرنا ویزان استید نوا جواکی ده پار و کرنا وینا هم چاوا خودی که این جواکی چاوا ویزان استید ما ددن ناسین تگوت مثلا اکادمی هنه هم دزان دبستانا ده فاکولته های فاکولته جنولوژی دناو زنگار و جاوا ده هون اگر هم وان مجاران جبر بنرخی می باش به em bi gelek rebazan xwedigînin civakê yani yek rebazek em xwedigînin civakê qada perwerde ye qada perwerde hem bi giştî yani yek bingeha esasî yê pergala konfederaliya demokratîk akademîne yani rebera podema ku sistema konfederalî dinirxîne li ser esasê komün meclis akademî û pergala konfederal bi giştî bi vê awayî dinirxîne yekçî em bêjin kooperatifin yani Çarlingen esası heye. Jivan Çarlingana yekçi akademine brastî li rojava Bakur Rojlatê Sûriye bi giştî bi sedan akademi hene. Yani qada askeri bigire hatta qadên siyasî, aborî, çandî van akademiyan hemûyan da jinolojî yani minhacê wê de wek waneyî kî têdîtin. Yani devreyên yê şeş meh, mehekî yani bi şeklên cuda cuda hemû akademiyan da em dersê jinolojî didin. Dervayî wê li dibistanê amadeyî yazde û dazde jinolojî wek waneyî kî têdîtin. Heman wextê zanîngeha rojava beşa civaknasiyê de jinolojî wek beşekî ciyê xwe digire û heman demê jî beşê din yê zanîngehê de jî jinolojî wek waneyekî qonaqekî têdîtin. Yani yek ku hendese dixwînin, yek ku tıp dixwînin, yek ku beşên cuda yê sosyolojiya dîrok dixwînin ew heman demê qonaqekî jî dersê jinolojî dibînin. Dervayî ne tenê mesela mecin fakülteya jinolojî yani beşê din jî heye ez barim hem yani hevde hejde beşên cuda yê zanîngehê de qonaqekî sa dersa jinolojî têdîtin. Zanîngeha Kobanî, zanîngeha Şarq li wan deran jî dersên jinolojî têdîtin yani qonaqekî. û heman demê gorî pêwîstiyan wek akademî em car car ji bo perwerdekaran perwerde bikin jî dersan didin. Yani bi çawa ji ber ku ew qas akademî hene bi rastî ji wek akademiya jinolojî hejmara me em terê nakin ku hemû çiyan da em ders bidin. Em hinekî zahmetî jî dikişînin vî milî de. Yani milekî de tiştekî kêfxweşî ye her ciyê de bendewarî û xastek çêdibe ji bo vîna pêşwazî bikin jî em devreyên xas yê mamosteyên jinolojî jî perwerde dikin. Dervayî wan hinek kar û xebatên yê lêkolînê jî em dimeşînin. Yani bi çawa yê her pêvajo
گوری پیوستین سازین جن گوری پیوستین چاودریه me ya jî gorî pêşniyar û em bêjin daxazê civakê serhinek mijaran em lêkolînên civaknasiyê pêktînin. Yani yek lêkolîna me bigiştî ser rastiya sosyolojîkê jinên Bakur Rojhilatê Sûriyê bû. Lêkolînê me li ser pirsgirêkên malbat, guhertina malbat, demokratîkkirina malbat, pîvanên etik estetik yê girêdayê azadiyê çawa te ava kirin, pirsgirêkên navbera hevjînan da tê jiyan kirin, perwerdekirina zarokan, yani gelek milan da hatta mijara ol, yani ol bi çavekî jin çawa dikare were destkirtin û fikra zukurî yani desthilatdariya ku nav ol da heye çawa dikare were guhertin. Yani hema em bêjin ku navcivakê da wek pirsgirêkên astengiyên ku pêşiya jinan derdikevin em vana hemûyan jî wek mijarên lêkolînê li ser lêkolîn dikin, em bêjin diçin kom dikin, nîqaş dikin, encamê wan wek raport pêşkeş dikin, komxebat şê dikin. Yani bi vê avayî jî xebatê me heman demê navcivakê de rastiyên civakî jî derdixîne holê. Dervayî rêbazekî din em bikartînin xebatê warşe emelî dibêjin. Yani her carê em mijarekî digirin û saziyên yê vê derê re em nîqaşan didin meşandin, ew tên pêşkeşiyan dikin. Yani saziya rewşenbîran, saziya çand û huner, gelek sazî heftê de rojekî tên ser kar û xebatê wan, bingeha wan yê fikrî, bi nêrîna jin ew çawa dikare were sazkirin, van karana em dimeşînin. Dîsa perwerdeyî mêran heye. Yani ez dikarim bêjim ku gelek berfire. Heman demê jî bi bernameyên televizyonê bi nivîsan yani em her millî de hewl didin ku xwe bigînin hemû civakê. Hatta ji bo zarokan jî ders yani evê me hene kar û xebatê me heye. Belkî heva nofa jî baştir dikare bide xuya kirin. Yani car car em li ser zarokan jî bi rêka çîrokan em çawa fikra zikurî serê wan da bişkînin em kar û xebat didin meşandin. Belê tu jî dikaribînî zimanê birêz nofa yanî pêşwazîkirina gel civakê ji vê kir çawayê. Em bêjin tevlî dibin. Yani ez bibûrîne mesela ew bêjim ew kûrbûn û têgihiştina vê zanistê di nav civakê de çê bûye ku di mijara em bêjin azadiya jin û civakê nîqaş werin çêkirin. Rastî ji bo em bêjin qebûlkirina vê zanistê yani kesên ku vê em bêjin vê zanistê wekî em hevala me anî ser ziman tinê yek rêbazî nayê dayîn, rêbazên perwerde ne, rêbazên muhadere ne, rêbazên ورشة عمل الرباز نقاشن شبركو أمواج جينولوجي تنيك رباز دناوا كارو خبات خدا ناقن أم جلك رباز بكارتينن كسين كو فيزان استدبينن جحمو بشين جواكينه يعني هوالج لما جاني سر زمان زارو كابكره حتى توی تمن مزن ردر که هر بیشن بشک جوان کسین کو زانست دبینه با آوای کی تین دیتن هم دکارن زارو کا دبدن دست بکرن دزاروکا دا بريبازي چیروک ذهنیت جنولوژی گهاندن آوا زاروکا یعنی تو وکی سمینره کی جنولوژی بده زاروکه کی ببی تمنی ده یعنی نکاری فهم بکی مجیه ویجی یعنی تو نکاری پیره بکیجه شبروه که ريبازي چیروک گهاندن مجیه وی زاروکی یعنی فرق و جداهیه دنا برای جنوب برده چیه آزادیه جن چیه آزادیه ظلام چیه میربون و جنبون چیه فرق دنا برا واده چیه هفدو تمام کرنا وا چیه بکیجان رنگی دبه بريباز چیروک او زاروک بريباز چیروک هم دکوه فرقات تشتان ده هجی کیف خوشیه کو تشتاکی نو بخیز جبر کو تشتاکو دناوا جواکی دتی مشاندر یک آلیه یعنی دما کو آلیه کی دیه جیانه دبینه هر بد بالاوی کسی دکشینه داینی دمی ده دناوا دبستانه ده درفه آمداهی ده یعنی دمام دبیجن آمداهی هم آمداهی در باسکرنی زانینگه دبن هم جی آمدکاریا در باسکرن یا جی ناسکرنا جیانه دبن جبر کو دوی تمنی ده انسان ایده دکوه فرقا ام بیجی جنبونا خدا میربونا خدا وکی زاینده کی گرکه ایده جخوره بنگه کی بده آوا کرن جبروه که ما جنولوژی بریبازی ام بیجن وکی درس کی فرمی وکی پرتوکا جنولوژی فرمی دناوا دبستانه ده وکی ماده کی فرمی تداین او کسی
yani kabul kirina ve ki dikin yani kim zede yani insan zaniste ki nu bibini tiştin ku dinava civaki de ten kirin de dibistani de dinava jenoloji de tişteki cuda bibini helbet goman çedibin pırs çedibin nakuki çedibin derdikevin car cara em bejin retfalin ev derdikevin yani ej malbata xoda ve ferdibim ji civaka xoda ve ferdibim dema estem zanista jenoloji jidbinim estişteki nu dibizim ve ki yani tişteki jiyan diki rasti tişteki diweri helbet yani em bejin zuzu kabul kirina ve ya nayikirin ama heşkibuna ve zor kirina ve jî نهو قاسي يعني ام بيجن زحمته ياجي ام بيجن ذهنيته جنولوجي ناي بيك اني افيا د حبو پروردين كو ام ددن د ديار كرن كو قبول كر ميلا انسانا دويه كده هي شبر كو انسان دما دناوا ذهنيته ام بيجن رئيس مال دناوا ذهنيته سلطوي د جيان دكي هلبت دناوا نرحتيه كده يعني عندما ام دچن پرورده دبينن ددن مثلا كسين ام بيجن وثقف شي كسين دناوا مادباتا دج كسين كو تجاري پرتوكو دبستان ندي تجي هر كس وزانستي دبينه جبركو حوجداري هر كسي بوزانستي هي جبر ويا كدما كو ام دبينن تو برسدكي يعني دبا ام درس دن ونشي قاسي جفي زهدتا وندناف دجيان دكن ممنونين يعني ونشي قاسي راحتي دب دما ام بحسها ذهنيتا بابك سالار دكن يعني هشمنديا زاينت برستيا جواكي دكن تني جن دناف دا نتني او يعني ام بيجن نراحتي كي جيان كده عيني دمد اسلام جي نراحتي كي جيان دكي جبركم ما قد تمنكي بتشوك دا ذهن ام بيجن باري عادات وتقاليد وشرف وناموس الدين السرملا حتى داويا عمري دما كنت فان اي واكي صار فانا نقاشتك راستيجي عجب دمينن بريز نفاد بورينا دما تقوت هم فا پرورده سمينران ددن او دناوا دانستان دناوا واند مثلا چه مرق دكن چه برسا چه دكن هريزي ده چه بالا وانا دكشينه راستی دما کو توان پرورده ده پرسا کو هری اساس بالا دکشینه آزادیه جن چیه شبر کو ناکف الفرق آزادیه جن چیه پری جارم يعني ام راستي وی کیتن تشتن ام بیجن مادی و اساس دگرن با هفجینا ما درد کهون خوشکی ما درد کهون خوشکا من فلان کاری دکی هفجینا من فلان کاری دکی دایکا من فلان تشی دکی او یا يعني جن جوين زيادة ترشي دخوازن يعني شبركم تزانن دناوا ذهنيتا باوك سالار ده حتى تشونو هاتنا جني قاف آويتنا نوجي دناوا قيدان ده يعني بهتر بالاز يعني ام بيجن ميرا افيادك شيدي ما في جني دايه ما دملي ابوري ده هر تش تمامه دملي اليكاري دم اليكاري دكن دملي شنو هاتني ده ام دهيلن يعني چاو دمجاري ازادي ده ناكوكي دردكن يعني جن چما ازادي خوش ظلام دخوازه يعني اف برسكي جي پر گرينگه يعني شبركو يعني بيجن ام نزانن بكيجان ريبازي وان جناب دن قاناي كرن راستيجي ازادي نه تشتكي كوت ظلام بستيني يعني تشتكي كوت تشتين مادي و بدي گريدان او مجار گلكي تي نقاش كرن عيني دمي ده مجار زاينت پرستيجي پر ب ام بيجن نقبول كرن يعني دما تو بيجن دناوا ذهنيتكي بابك سالار ضد جيان كرن اف قالبين كهاتين داين الراستي وحقيقة جواكينا ام بيجن انحراف دناوا هشمنديا ده تشيبويا جيان جراستي اخو هاتي دور كتن او يا هنكي قناع كرنا فيدا يعني قبول كرنا فيدا زحمتي تين كشاندن هاولدانين جوهرتن قبول كرنا فيا كيجي هلبت بردوامن ملي ام في برسيج بريز سيما بكن يعني جبو جهولي راكرنا فانا كوكيان هلبته ام بيجن هيجي قاوين خواتك ماسترتي خواستن هون دناوا جواكي ده روبروي زحمتين چاواتين وقت زانين جنا آزادي خواز هرتم بيجن راستي تنديه تي هرتم تي هدف گرتن يعني منا كاوي داوي جي ام بيجن انداما ناوند على كولين جنولوجيه ناگهان آكار سالبو يعني ام بيجن نبيجن هرتم جن دبه هدفا كسيم كو ناخوازن اف زانست آزادي جنو جواكي بيك وره هرتم دبه ارمانج
hûn rastî zehmetiyên çawatên çawa nêz dibin çawa çareser dikin. Yani zahmetin ki em ruburu diminin esas da hemû jinin azadîxwaz zahmetin ki ruburu diminin aynı zahmetine. Yani em bêjin zihniyeta ku ji ber porê xwe xuya kir jîna Amînî kuşt û zihniyeta ku heval Nagihan li Silêmaniyê hedef kirt, zihniyeta ku heval evîn li Parîsê hedef kirt, heval Sara, heval Rojbîn, heval Ronahî yani hedef kirt aynı zihniyete. Ji bo wê jî yani yek em bêjin êrişa dewletan yani êrişa dewletan ku bi gelek rebazan pêk de tabii ki ew astengiyekî mezin e ku em hember wê berxwe bidin. Esasê xwe da em bêjin êrişên ku wisa wekî tundî wekî em bêjin kuştin li ser me de tê ketina ferqa wana hember wîna berxwedayîn civaka me de heye. Ama pirsgirêka herî mezin yê civaka me ya jî pirsgirêka herî mezin wekî xebatê jinolojî de ji em rûbirû tên esas da êrişên bi nermahî tên kirin. Yani gerek zanyar ribera po jî vî tiştî dinirxîne yani sed sala ku em tê dane êdî desthilatdarî tenê bi rêbazên kuştin ew jî wîna jî dike yani bi kuştûn û lêdan û girtin û her wekî din jî êrişekî heye ama êrişên bi nermahî jî hene. Êrişên nermahî bi çawa ye yani bi rêkên gelek devlement yani fıkra koletiye bedena insan da laşe insan da deşçandın. Yani kesli serte zexteki çenake ama tu bixastek ve desilatariye kesiyata xoda tu dixazi. Yani vekî ku tu dixazi yani esasda tu naxazi ama ew qas bi rêbazên cuda bi filman bi diziyan bi sosyal medya işte ya jî medyaya mecazi dibêjin yani bi wan rêkana hingî şeklekî dide ava kirin ku baldariya tel ser vana gelek zede dibe. Na herî zede dema dersê jinolojî didin ji me re ew taybet çi em bêjin mêr yani vê tiştî dibêjin ki van perwerdeyana jinan em bêjin neyênî bandor dikin. Em dibêjin çima neyênî bandor dikin? İşte belkî ve bi xwe jî bîstiye nav civaka me de gotinekî heye pir belav dibe işte dibêjin jin azadî şaş fam kirine. Car car em vîna dipirsin em bêjin mînakekî bêje yani jinan azadî çawa şaş fam kirine. Niha van mînakana hinek ji wana bandorên resmaliyetên bandorê kapitalizmê ku civak li rê derxiste yani vîna girêdayê azadiyê jinîne hemû civakê de esas da resmaliyet ya jî kapitalizm civakê de hilweşandinekî çêdike hilweşandinekî ahlakî çêdike hilweşandinekî civakî çêdike ku tu nirx namînî navbera insanan da danûstandin namînî yani malekî de êdî dest herkes de telefoneke kes rûyê hev dimêze nake kes hev difam nake yani vana ne nirxên azadiyê ne yan jî em bêjin milekî de kevneperestî olperestî adet û teqalîd jinan hepis dike milekî de jî resmaliyet wekî em bêjin muqabîlê wê ve dike yani tazîbûyûn em bêjin kes godar nekirin bê pîvan jiyan kirin datîne holê ji bo wê jî em vîna dixwazin bidin fam kirin gelek car tiştên ku civaka me dibêje jin azadî şaş fam kirine dibêjin çima êdî me godar nakin. Mesela ev bu gotinekî gelek şaş e çima te godar bike çima hûn hevra biryar nagirin. Ne wisa yani gelek car dibêjin ku jin ne amadene ji bo azadiyê. Yani ev gotinekî gelek wisa xirab e yani çawa ne azadiyê ra ne amadene yani hebûna jinê tu ew qas tu ne de hesibîn tu dibêjî ew nikare biryarên rast bide. Ve deme em malbatan ra bav û birayan ra mêran ra vî tiştî dibêjin yani hûn çima zarokê xwe li ser esasê ku wisa mezin nakin ku bi her baweriyê bidin wê yani mesela gelek car dibêjin ku êdî me godar nakin ji me îzin nagirin niha azadî şaş fam kirin ne azadî şaş fam kirin nîne ji bo wê jî wan azadî fêm nekiriye heta bele yani jinekî em bêjin zarokekî tu wisa perwerde bike ku ne lazim be tu bêjî ji wê re biçe ku derê neçe ew bi xwe bikaribî biryar bigire yani ew îrada wê ava bibe van bilana dema ku em bi kurayî didin fam kirin nû fam kirin çê dibe ama gelek car civaka me da ew tişt heye yani hinek elmandinên ku esasê xwe da ne zanistîne ne bi kurbînî mezekirinekî heye yani em bêjin tiştên ku qehvehane da malê da çi te axaftin gelek car gorî wîna fikirandine ama dema ku em waneyên jinolojî da nîqaşên jinolojî da pişperdeya vîna çi nêrîn heye çi em bêjin psikolojî heye çi dîrok heye kîjan gotin tê çi watê kîjan mezekirin tê çi watê dema ku em vana didin xuyanîkirin baştir tê fam kirin gelek tişt yani serdema ku em tê dane êrişçî bi rengekî gelek
zedene gelek rengi ve hene hemen deme yani sedeme vinaji mro bu kurayı da mameze be kepiş perde tişten gelek juda deditin. Jibo meranji preskreke ko her zede perverdeyan da emdibinin yani mer preskreken azadi ve preskreke ha nabinin. Dahurandın el servan gelek keme. Gelek yeme yani demadı beje ez lenadım ez hinik dıştan nakım ve ki ez mereki başım büve avayı evdike ama merda pivani azadiyetçiye bir milli de le persin gelek yeme le brastici perverdiğin jinoloji bir milli de gerek ereni bandordike jber ku ne tene bir rebazen ku tene rahne dike hemen deme yani bıçavayı dıkarı be çebibe vinajı de nişandan gelekçer em vane ekvada şano çedikin ya ji em bu yereki digirin li ser tahlil dikin em dibêjin mesela bu yereki ew bu yer bi rengekî de mirov çawa dikare bu çare ser bike yani wî milî de tenê yek alî em rastiyan civakê ra bêjin zêdetir em civakê de jî fikrekî dixwazin ava bikin jiyanekî cuda dikare were jiyan kirin tekiliyekî cuda jin û mêr dikare be çêbibe em ne lazim e tekiliyên heyî kopî wana jiyan bikin ji ber ku yê heyî encam evi diyare yani encam evi ser zarokan ser jinan ser meran diyare ve demi rebazın cudayet hevaltiya junu merji dikare vere avakirin vanaci em vane xoda dixazin bidin nişandan. Beli helbet ev zanist ev proje bala herkesi dikşine ji bo jinên ji derve jî em bêjin têkiliya jinolojiyê li vê herêmê têkilî ve çawan buar ew çawanê zî vê projeyê dibin em ji birêz navfa guhdar bikin. Rastî dema ku jinolojî wekî zanista jinê di nava şoreşa rojava de deng da bala hemû jinên cîhanê kişand yani ber ku zihniyeta ku hemû dinyayê tê meşandin yê ku dibe yani em bêjin maqdûrê vê zihniyetê yê ku êşa vê zihniyetê dikişîne jin rastî têkilî gelekî bi derve tê kirin. Jin ji hemû parçeyên yani ji hemû welatên derve tên di nava hem yê ku dikare were nava me de kar bike yan jî kar bê were nas bike tên hem jî li wên derê karên jinolojî wekî navend wek navendê resmî hene yani tenê Rojavayê Kurdistanê nîne helbet li Rojavayê Kurdistanê jî wekî mehed dibêjin taybet ji bo kesên ku ji derve tên jinolojî nas bikin li vê derê Rojavayê Kurdistanê heye bi ware alaqedarkirin bi wa dayîna naskirina jinolojî bêhtir li vê derê cihekî bi vî rengî heye kar û xebatên xwe bi rengê jinolojî didin meşandin. Aynı demê de tenê wekî navendên jinolojî re alaqe yani tenê ne bi wî rengên navendê hen aynı demê de di zanîngehê de têkiliya zanîngehê jinolojî yani fakülteya jinolojî bi fakülteyên bi wî welatên derve jî heye em dibêjin hem bi awayê yani internet ve bi rêbazê em bêjin Skype û Zoom wana komxebatçê dibin aynı demê de hevalê me ji vê derê diçin tevlî komxebatên wan dibin semînerên wan dibin ji ber ku wekî hevala me anî ser ziman zihniyeta ku jin nav de êşe dikişînê rojhilatê em bêjin yani rojhilata navî de aynı demê de li welatên wekî Amerîka Ewropa jî aynı zihniyet e belkî bi rengekî cuda bê belkî li vê derê bêhtir bi aliyê bi bandora ol bi bandora zihniyetên hişmendiyên cuda cuda jin di nava çar dîwara de bi awayekî girtîbûn êşe dikişînê ew jî bi awayekî vekirî vê êşe dikişîn jin yani em bêjin bi hemû rêw rêbaza tê firotan tu kîjan di deriyê kîjan markeyê dide suretê jinê ser tu kîjan dixwaze çi tiştî bikire girêdayî jin be ne girêdayî jin be suretê parçeyek laşî jinê li ser wê yekî yani ev hemû ne bi meعنeyê azadî yan jî bi meعنeyê vekirinê tê an jî pêşketinê tê ne diyar kirin ev bi zihniyeta hevala manî ser ziman bi awayekî nerimbûn êrişî jina dikin yani win dikarin divaqa da bi vî rengî dîsa ew zihniyeta ku didin meşandin xizmeta zihniyeta zilam dike ya jî jinên ku vaka rûxebata ve meşgûl dibin çi qasî rastî û heqîqeta xwe nas dikin çi qasî wekî jinbûn dikarin kar û xebat bidin meşandin kesên ku ew qasî vekirî li Ewropa wekî kesekî çi qasî li vê derê girtî aynî zihniyeta bi rêbazên cûr be cûr yani li ser vî esasî jinên hemû cîhanê jinolojî bala wan kişand
خناب ده دیتن خناب ده حس کرن یعنی وکی ذهنیتک یعنی وکی زانستکی نو یعنی وکی دناوا و سردمی ده وکی زانسته جن دبکو دما ام دبیجن وکی زانستکی نو هلبت خود سپیره دیروکه کی پرکونار دیروکه کی هزار ساله لی وکی جنولوژی وکی کارو خبات یعنی وکی ریبازه کی نو تی مشاندن بالا وکشان عینی دمی ده وکی من گوتی بریبازی دناوا ما کار کردن دناوا ما ده ناس کردن جنولوژی جنیز و عینی دمی ده با آوای تیکیلین ام بیجن با آوای اینترنت با آوای ورشن عملی چی کرنی عینی دمی ده ام بیجن همان دمی ده ناوندین جنولوژی وان ولاتا هاتن وکرن ام بیجن کوم خبات ام بیجن کامپین جنولوژی لگلک ولاتان هاتن چی کرن انجامی وان کامپیا وکی پرتوک وکی بروشور وکی مکتوب هاتن نویساندن یعنی همو گاوین کو خویا دکن کوتی او جن جوجنین روش آوای کردستان جی ام بیجن روشلاتا نابین جان دکن عینی ذهنیت ده دناو عینی ذهنیت ده باندور دبن و جنولوژی او قاسی قبول دکن ملیاجی دده دیار کردن قاس خبات جنولوژی باندور کریه سرکفتنای دده دیار کردن برز سیما ها اگر ام بیجن جواکک لگور هشمندیا جنولوژی بی آفا کردن و باندور کی چا بکل سر جواک بنرینه Yani tabii jenoloji parçayı ki guhertına civaki beşevi zanesti temsil dike. Esas da yani Armanca jenoloji evet ki şoreşa jenera bingeh ki zanesti çevike. Yani dema ko em civake ki hayal dikin civaka ko em dixazin ava bikin. Esas da civaka ko te da liser nirxin azadiya jene guhertin hatiye çekirin. Ribera po dema ku şoreşa jine dinirxine şoreşa jine ser çen kalandı da runuşkandın. Yani gerekçer mesela em vi milli da kevin şaştiyan yani şoreşa jine tişte ku pek atiye u xalas buye nine. Şoreşa jine tişte ki hayaliye peşe roje jine. Şoreşa jine esas da her keliye da em çıkas azadiye avadıkın heneki böyle gredaye. Yani ev azadi tekiliya jinu mereki da ji ye malbateki da ji ye karu xabateki ji yani ve stüdyoda hevalin kun hevra kardıkın nabera ve da ji çıkas tekiliyen ser azadiye ve keviye avabın ev esas da hizmeti yani ya ji pek anina şoreşa jineye. Şoreşa jine rebera podbeji yek yani ev fıkra zayen perestira 24 saat ger tekuşin vere meşandın. Rastiya malbatı da guhertin vere diyar kırın. Çanda zarok anine kujine ve ki makine zarok anine hem aliye devlet hem aliye merda teditin guhertin gerçeği be. Navbera jinu merda ger tekiliyen ser eşasya hevjiyana azat çebibe ve demem dikarım bejin ku şoreşa jine pek hatiye. Jiboveji yani jibo vana gerek xabati ki gelek berfreh veremeşandın. Yani emdem oku yani civake ki usa dıfıkırın ve civake da yani emreki küçük da desbebike hatta mezun bu yine tekiliyeme ve ki junumer gerekli ser esası ve kevi u azadi çebibe. Ve deme yani civake da guhertinin gelek bingehin dikarın verin avakırın. Ne tane tekiliye embejin yani tane guhertina tekiliyanda hemen deme guhertina jin u guhertina merjin avkoda dehevine. Jiber ku yani tespit ama evet ku em debejin bingah hamu desilattariyan tekili yani çavkaniya xwe desilattariya mer ser jine jixara esas digere. Yani tekiliye desilattariye netevanji ye çinanji hamu servi esasiye. Ger em koka ve yani tekiliye jinu mer da guhertin çebikin gelek cihanda ev guhertin xwedide teysandın. Yani ez biminak ki küçük tamam bakım. Yani mesela bu fikre jiyaname da ve jin ve mer gelek peyvendiye mehene. Yani hatta kutu maleki da derva ciye kar hatta taksiye kizi suar bu be mrov şopen deslatariye dibine. Dema ku bana hemuyan da em bi tekoşine bi karabun guhertinan çebikin jiyane bi gişti da tundi deslatari ketxarın bana hemuyan da em bi karın guhertinan çebikin. Yani gerli servi esasi guhertineki çebibe gelek deslatariye din jil ortaya dikarın veren rakırın. Yani ev tane jibo jinan serkeftine ki azadiye ki nine jibo civake gişti dikare bivanın azadiye bilend bike.
بله هلبته جبو ام بیجن پیکاینا وی کیجی یعنی وگوت جبو جواکه کی دموکراتیک پیک وره جبو هفجیانا آزاد پیک به گوهرتنا هشمندیا ام بیجن گوهرینا هشمندیا میرجی گرینگه براستی وان دمین داوی ام باکروش لات سوریج دبینن چاوان بیجن پرورده جبو میرتین داین تبلی پرورده یاندبن هون ویگا و چاواد بین چاواد نرخین وگجن اولوژی Yani esas da ribera po salên nû di hefte projeya guhertina zilam xist rojeva civaka tevgera azadiyê. Yani ez wek rexneyekî jî bînim ziman wesileyê heşta adarê jî baldariya mêr baldariya welatperezên Kurd yê mêr vî milî de gelek kêm bû. Yani qasî ku jinan ji bo projeya guhertina zilam ket dan esas da zilaman nedan. Ji bo wê jî ribera po wek rexneyekî dîsa jî anî ziman wîna wek berpirsiyartiya tevgera jin jî anî ziman got ger win dixwazin şoreşa jinê pêk bînin gerek win nîqaşê zilamekî azad jî daha zêdetir bidin meşandin. Ji bo wê jî niha hem perwerde tên kirin ama tenê bi perwerdeyan re jî sînordar nîne. Heman demê bi gelek saziyan jî em hewl didin ku guhertina mêr li ser mêr ferz bikin. Ji ber ku em dibînin ku wana pirsgirêka azadiyê wek pirsgirêkekî esasî nabînin. Rûx mî ku desthilatdariya mêr li ser mêran jî gerek bandorên xirab dike. Yani hemû mêr jî vê desthilatdariyê wekhev sûd wernagirin. Yani hinek mêr jî qurbanî vê desthilatdariyê ne lê vîna ratekoşîna wana gelek kêm e. Esas da bi van perwerdeyan em dixwazin pirsgirêka azadiya mêr destpêkê bixin rojeva wan ew jî xwe de guhertin yani wek pêwîstî bibînin. Ji ber ku dema wek pêwîstî nebînin ve demê tenê bi zora jinan ew guhertin nayçêkirin. Ama em wîna wek erkê xwe jî dibînin ji ber ku mêrê desthilatdar re tu tişt naykirin. Wîna re mirov ne dikare kar bike, ne dikare jiyan bike, ne dikare hevaltî bike, ne hezkirin ne malbat. Ve demê em dixwazin mêr mecbûrî guhertinê bikin lê mêrên ku yani bi perwerdeyan vîna hîs bikin bixwe ji bo vîna ket bidin jî em alîkar dibin. Em dikarin vê projeyê bi wî şeklî binirxînin. Belê ev jî wek rexneyekê bû ji bo mêran birêz nofahûn jî nava perwerdeya cihê xwe digirin. Em ji xwe hêdî hêdî tên dawiya bernameyê jî em ji we guhdar bikin yani birêz sîma gelek tişt anî ziman çawa gerek yani em bêjin hem mêr hem jin civak giştiyê vê mijarê wek esas bigirin baldar bin vî alî de ti peyama te em bêjin ji bo hûn vê xebatê din meşan heştê aldarê jî nêz dibe hûn çi dibêjin di vê mijarê de wek peyama we ya dawî jîn bigirin. Peyama dawî rastî qebûlkirina em bijin kolebûyîna ku li ser civakê hey yan jî em bijin li ser her du zayên de hey yan jî tinê em bêjin jin tinê kolebûyîn nedîtin yani. Ji ber ku civak bi giştî hatiye di şexsê jinê de serokatî dibêje heta jin yani em bijin rêber afo dibêje heta jin azad nebe civak azad nebe. Ji ber ku di şexsê jinê de civak hemî hate kolekirin. Ji ber wê yekê dema ku em dibêjin heta jin azad nebe civak yani azad nabe pir cara ev gotin şah jî tê fêm kirin. Tenê jin koleye ji ber wê yekê gerek jin werê em bêjin azad kirin. Gerek em viya nebînin ji ber ku em wek civakekî hezarê salaya ev koletî ser me tê meşandin. Yan jî mijarê azadibûnê tinê bi jinê ve nedin giredan. Yan jî barê azadkirinê guhertinê barê avêtina vê pirgala ku bi hezarê sala ser me tê meşandin tenê nedayînane ser milêjin. Ji ber ku her du zayên ancak bi hev re bikarin viya bikin. Ji ber ku hevdû tinekirin, hevdû neqebûlkirin, hevdû em bêjin hevdû netemam kirin di nava sîstema em bêjin civakê de wekî îro roj çawa netîceya em bêjin zihniyeta bavekî salar her du ji bayê hev xistin em dibînin di netîceya wê de çi qasî şer û pevçûn, koletî, pirsgirêkên civakî ew pirsgirêk hemû vedigerin vên zihniyet vê hişmendiya ku li ser jinê hatî ferdkirin aynî dema ser zilam jî hatî ferdkirin ji ber ku em vaya bavêjin gerek em her du hevdû temam bikin ji ber ku em hevdû temam nekin aynî zihniyetê werê meşandin em bir tenê jin gerek rizgar bibe yan jî tenê zilam gerek rizgar bibe ya jî azadîbûyîn tenê ji jin re tê xwastin ji zilam re nayê xwastin ya jî bila ew xwe rizgar bike yan jî bila ew xwe rizgar bike ev rêbas nayê meşandin ev rêbas tu guhertin û tu gav avêtin a jîna dê avêtin hevdû temam kirin
قبول کرنا و ذهنیتی وکی نراستی و حقیقتا جواکان شبر کودنا و ذهنیتی ده حتی ام بیشن آستا هری جور هاتنه کوله کرن گره که ایرو yani ve peve ew gavên guhertinê bi hevdû temam kirinê re bi hevdû qabûl kirinê re werin avêtin. Her du bi hev re bar rakin, barekî giran û rastî. Birêz Sîma, hûn jî wek xebatên jineolojiyê ji bo dema pêş plan û projeyê we hûn dixwazin pergalekî çawa ya jineolojiyê bidin avakirin. Yani bi rastî jî bi serhildanên Rojhilat îsal heştê Adarê yani bi Sûrûda jin jiyan azadî li hemû dünyayê belav bû. Wê milî de barê me jî gelek giran bû. Hani pirsa we de jî hebû. Li hemû dünyayê baldariyekî li ser şoreşa jin bi pêşengtiya tevgera jinên Kurd çêbû. Ji bo wê jî plan projeya me daha zêdetir em kar û xebatê xwe li rojhilata navîn daha zêdetir bikin. Navcivaka me Kurd da em daha zêdetir pîvanên em bêjin şoreşa jinê daha zêdetir kûr bikin. Welatên ku me xwe negiyandiye jinên ku azadîxwaz dixwazin tecrübeya tevgera jinên Kurd sûd werbigirin wana re em peywendiyê xwe dewlemend bikin. Heman demê qada zanistî de em bikaribin nêrîna jinolojî daha zêde cih bikin. Gelek proje peywendî û hewildanê me hene. Yani wî milî de kar û xebatên heyî dewam kirin ama esasê xwe de kûr kirin em daha zêde dixwazin esas bigirin. Yani hem navcivaka me de hem li heremê rojhilata navîn hem jî derve em wan tekiliyê ku hatine avakirin daha zêdetir kûr bikin ku bi rastî jî yani ew Sûrûda jin jiyan azadî çawa li hemû dünyayê deng veda ama felsefe tekoşîn û rebazê wî azadkirina jinê jî bi karbeciyê xwe bigire. Ne tenê wekî sloganekî li ser duwaran tê nivîsandin ya jî em bêjin bi şeklî bimîne wî milî de kar û xebatê me heye. Ji bo konfederaliya jinên cîhanî avakirin hinek gavan em dixwazin bavîjin. Yani wî milî de gelek sazî tevgerên jinên Kurdistanê hewldanê xwe hene. Ji ber ku hemû yani ev erdhêja davî jî çêbû ev koronaya ku derbas bû jî da diyar kirin qirkirina jinê jî dide diyar kirin ku em wekî jinên cîhanê bi giştî dema ku hev bigirin hem pergalê dikarin bi rastî jî ser bikevin. Ger em rixistin bûyîna xwe fikra xwe vî milî de hevgirtinekî baş çênekin bi rastî jî ev resmaliyet yani êdî koka dünyayê li ortê rake. Yani aliyê xwazayî da, aliyê jin da, aliyê civakî da ji bo wê jî yani ji bo bi rastî jî sed sala 21 bibe sed sala jinê em jî kar û xebatê xwe daha zêde berfireh û kûr bikin li ser wê esasî plan projeyê me hene. Bi vesilaya heştê Adarê jî yani em dikarin vê sozê bidin ku em hemû gerek kar û xebatê xwe du qat sê qat wekî bersivdayîna êrişên ku yani dijmin li ser hevalê me pêşeng dike wekî bersivdayîna wan jî em dikarin bi wê avayî bersiv bidin. Yani tola xwe em ê xebatê xwe berfireh bikin bi wî şeklî tola nagihanan, tola evînan, tola sarayan, tola gerek hevalan bi wî şeklî em dikarin bikirin. Belê ji bo heştê Adarên peyama we bigirin gerek ji bo bersivdayîna vê rojê jin çawa tevlî bin bangekî te ji bo jina. Yani banga me ew e ku yani tê dîtin ku wekî jin kar û xebatê ku me meşandiye hatiye astekî lê terê nake. Destkeftiyên jinan gerek jin nebêjin ku destkeftiyê me çêbûne û sağlam in. Destkeftiyê jinan her tim bin xeteriyê dane. Wê demê hem ji bo wan destkeftiyana parastin gerek em destkeftiyê xwe daha zêdetir xwedî derkevin hem jî em têkoşîna xwe bilind bikin. Ez dixwazim wisa tiştekî jî bêjim gelek car li Bakur Rojhilatê Sûriyê jî navcivaka me de jî yani heştê Adarê wekî cejna jinê tê binaskirin esas da ne tenê cejne yani ji bo bibe cejin gerek em destpêkê xeteriya li ser xwe rabikin. Ji bo jî rojekî tekoşînê ye. Roja ku bi tekoşînê em bikin cejin. Yani me hîn nekiriye cejin. Gerek wê demê hemû rojê bin heştê Adarê. Belê yani hîn qirkirin û êriş ew qas dewam in. Wê demê gerek îsal bi serhildana jin jiyan azadî jî em hêzekî mezin bigirin. Ji ber ku bin desthilatdariyek ew qas mezin da bi mahanê jinên wê derê tekoşînekî didin meşandin. Aslında ew ruh gerek biteyse hemû ciyan. Şert û zirûfên herî zahmet da jî em ê tekoşîna xwe bilind bikin. Yani heştê Adarê roja bilindkirina tekoşînê û parastina destkeftiyên xwe ye. Bi wê Sûrûdê em daha tekoşîna xwe asta wê bilind bikin. Em nekevin rehevatê ku her tişt temam bûye. Roja ku me wisa got yani destkeftiyê me dest me biçin
ji bo wê jî ez cardin heşt adarê ji bo hemû jinên ku têkoşîn didin meşandin li her avayî li çeperên şer da li zindanan li kolanan li malê da hatta hember zilamekî jî têkoşîn didin ez cardin pîroz dikim û bangewaziya min ev e ku vê rojê hêza xwe têkoşîna xwe bilindkirinê em bibin bersif. بله گلک سپاس برای سیما گلک سپاس کو دیسا و دما خدامم گلک خوش بون اندام اکادمیا جنولوژی برای زوزان سیما گلک سپاس بوا بله هر ها اندام ناوند داری کلین جنولوژی آل کانتونا قامشلو برای نفعالی گلک سپاس بوا جی و حشت یادارش خال و پیروز به گلک سپاس بله تماشاوان هیجان و دری دیگه هیجان داویا برنامه خویا طیبت به هیوی مودم کی خوش مر در باز کرده از جی وکی میوان خو ججنا حشتی آداری هر جنها و حموجنین کتکار جنین تیکو شر پیروز کم حیات جاره که دین بمینا و خیر و خوشیده خاطره و